ساڵەیە زێرین دیارiyeke bi rûmet bû xelatek pîroz bû mîlada Barzaniyê Nemir serwerê gelê Kurd mîlada kêşeya û pirsgirêk û doza gelê Kurd li cîhanê û rojhilata navîn bi giştî bû. Hebûna me bi simbolê nasnameya Netewa Kurd, simbolê mirovanî û berxwedanê bi şoreşên Barzan Şeyh Mehemedê Nemir û Şeyh Abdüsselamê Barzanî û Şeyh Ehmedê Barzanî û Barzaniyê Nemir hebûna gelê Kurd li ser vê xakê hate naskirin, hate parastin û bi destê pîroz Cenabê Serokê Kurdistan Birêz Mesûd Barzanî û xwîna şehîd û pakravana û şervanên pêşmergeyî qehreman golê Senker û çeperên şer bi buhayî canê xwe ji dest didin, diyarî xaka Kurdistan dikin ala azadiyê, ala Kurdistan li Kurdistaneke federal û dîmokrat hate bilindkirin. û tev dizanin ku ew pêlên dijwarî hatin hilweşandin bi ser gelê Kurdê li çar perçeyê Kurdistan du şexsiyetê Kurd hatin destnîşankirin. Yek ji ew şexsiyeta welatparêz welatniştiman xwediyê karîzmê, şexsiyeta muqawim û şexsiyeta tirsok û bêkir. Bi vê şexsiyeta muqawim hezkirin, ruhê muqawemê, ruhê tedhiyê, bîr û baweriyê û hezkirina Barzaniyê Nemir ji qediya gelê Kurd ji Kurdistaneke azad re bi evê pîvanê, bi evê hezkirinê kete dil û bîr û baweriyê her Kurdekî welatparêz û welatniştiman. Ev ruhê muqawim, ruhê muqawim û berxwedanê heta vê demên pîroz em berdewamin li ser rêbaza wî û evê parastin û hebûna me kir. Berî 68 salan Barzaniyê Nemir serleşgerê gelê Kurd û pêşmergan şînorê komara muhabat rûxand û bi Qadî Mehemedê Nemir re ala azadiyê ala Kurdistan bilind kir. Îro ew rêbaz berdewam e. Li ber çavê her yekî tê dîtin ku Cenabê Serokê Kurdistan bi aqilmendî û hikmeta xwe bi bîr û baweriyeke mezin xîreta evê mal û malbatê li ser gelê Kurd û Kurdistan şînorê Kurdistana Bakur û Rojava rûxand û ala azadiyê li Kubanê heta Şingal û Kerkûk bilind û bilind kir. Belê em dizanibin ku ev rewşa ewarteyê em tê derbas dibin derfeteke zehmete ji bo gelê Kurdistan pêwîsta hebûna me, yekbûna me, hevrêziya me li ser evê rêbazê damana bi serketina me Cenabê Serokê Kurdistan hevrêziya gelê Kurd û xwîna şehîdan e. Îro li ser mezarê Barzaniyê Nemir û İdrîsê Herdemsağ em sozê didin, soza xwe dubare dikin ku li ser riya wî li ser kar û xebata evê rêbazê em ê berdewam bin heya Kurdistan azad bi bi çar perçeyê xwe. Barzaniyê Nemir îro Kurdên Başûr li Rojava şehîd dikevin. Kurdên Rojava li Bakur û li Başûr û li Rohlat li Rojava û Başûr şehîd dikevin. Ev tê wateya got Kurdistan yek perçeyê, yek dîrok e, yek rêbaz e. û ev şînorên û tixûbên xwedest ku hêzên navdewletî çi Sekîspîk û çi Lozan di nava me Kurda de ava kiribû bi rêbaza Barzaniyê Nemir ew biratiya me ji ev nehat birîn û ev şînor û tixûb di rojên bên rojê nêzik de wê bên herrifandin û wê bên rûxandin. Em Partiya Dîmokratî Kurdistanî Sûriya Rojava rêxistina bajarê Hewlêrê em sozê didin Barzaniyê Nemir li ser goristana wî pîroz û li ser goristana İdrîsê Qehremanî Nemir ku li ser rêbaza wan li ser qehremanîya wan li qadê xebatê wê xwîna evan şehîda bibe hebra qelema Cenabê Serokê Kurdistan û li ser rêbaza wî wê karê me û xebata me berdewam be.